لتواهی باجارên Cizre û Kobanê, bi boneya cejna Qurbanê gel di saetên sibehê de berê xwedan pekrawangehên şehîdan. Xelkê dîrikê serdana pekrawangeha şehîd xebat dîrik kir. Xelkê tirbespiyê serdana pekrawangeha şehîd dilşêr kirin. Li Qamişlo jî gel berê xwedan pekrawangeha şehîd Delîl Saroxan û xelkê Amûdê jî çûn serdana pekrawangeha şehîd İsmaîl Hogêr. Li Hesekê jî malbetên şehîdan û xelkê Hesekê serdana pekrawangeha şehîd dijwar a li gundê Dawudiyê kirin. Li Dirbêsiyê jî gel serdana pekrawangeha şehîd Rostem Cûdî ya li gundê Berkevirê kirin. Herûha xelkê Tiltemirê serdana pekrawangeha şehîdên Tiltemir kirin. Bi hezaran şêniyên Kobanê jî berê xwedan pekrawangeha şehîd Dîcla. Şêniyên Heleb û Efrînê jî bi boneya cejna Qurbanê di saetên serê sibehê de serdana gorên şehîdan kirin. Şêniyan Fatîhe li ser gorên şehîdan xwendin û gul danîn ser. Komên girêdayî hikûmeta demkî û yên dewleta Tirk dema êrişên li ser taxên Şex Mexsûd û Eşrefiyê gorên şehîdan xirab kiribûn. Komên girêdayî dewleta Tirka da girker di sala 2018 de jî dema êrişî Efrînê kir. Pekrawangeha şehîd Seydo ya li Çiyayê Qaziqlî yê navçeya Cindresê xirab kir. Herûha li ser pekrawangeha şehîd Refîq a li gundê Metîna yê Efrînê mêtîngeh ava kir. Xelkê Rojavayê Kurdistanê bi komî di roja yekem a cejna Qurbanê de berê xwedan pekrawangehên şehîdan û cejna Qurbanê li hevdû pîroz kirin.